Hûn bi xêr hatin. Bab û bira, pismam, xal û xwarza, mam û biraza, dost û cîran, heval û hogir, genc û pîr, zava û xezûr, hûn gelek bi xêr hatin. Mandî nebin, silav bo sîmayê we yê mandî û şeket. Toz û temê jî rengê we negoriye. Sîh sal e hûn aware, derbeder in, perîşan in li sehrayê. Ho dayika bi çarok. Eve babû hate ve heste biçîne pêşwaziyê. Xoşka reşpoş, dayika nexoş. Heste her şeş birayê te hatine ve. Birajin giyan, mizgînî, mizgînî, zava hate ve hêşta elqeya te ya destî de min çavê xwe dît. Dadê giyan, heste biçîne mila karwanê misafirê Barzan piştî sîh sala, piştî sîh sala ji awareyiyê ku hêşta bêhna nêrgiza ya ji hêstiyê tiwa tê, hêdî hêdî sehraya er'er û semaweh wekî aşiqê dişêt, sîngê wan pirrî hesret ew ji germa sotin da. Berê xwe dan memleketê Nêrgiz û Şilêra yê qesda bin sêbera dar berya diken. Dayikê, dayikê ma tu nizanî sebra babûyî sehrayê nahêt. Ew kurê çayê Şirînê ne, dost û hevalên Kelkîvya ne, baxçevanê Sûslûka ne dayika min. Sîh sal e, sîh sal e xew çavê wan neketiye. Sîh sal e nobedar in, keserdar in, ne mirdî ne û ne jî zindî ne dayika min. Evro, evro sibey dê çî nebe? Eve memleketê xwîn û fitnê ye dadê. Xol vêre bû destê wan ço xwîna Hisên. Ma tu nizanî wan çi bi serê Ayşayê na? Vê cemadê ew li me heyrin dadê. Hestin dabçîn. Hestin dabçîn yê dibêjin memleketê me yê bûye dewlet, ew ê dixwîna me dixwarin nihoyê de'wa şerbetê diken. Dadê, dadê sozê bide min çî dî negirî. Manê rondikê te yê digeştiye Şettul Ereb. Manê dilê te hindî dilê çîçika nemaye dayikê. Babûyî di sehrayê re rihên destê te hijmartin. Hinde vêca oxey, oxey to babû dê bi hev re jîn. Keser birîn, mat û melûl. Gazindê dixwin bene erşê Xwedê, li wêrê heqê xwe wergirin da. Bêjne Xwedê, ewên te Quran bi zimanê wan hinartî, heta nûke jî di ayeta leellekum te'qilûn negehiştîne û nagehin jî. Hûn gelek xêrat in. Û dadê giyan heste cilkê dixwêt reş bikere xêr bide Sacîda û Rexdayê. Kirasekî bikere ber xwe bila gulkeka sor tê de bît. Ewan gulka bike necmê ser milên Neqîb Rêbaz. Eqîd Serberz, Lîwa Serkeft, Doktor Barzan, Mamosta Nacîhayê Dadê. Hûn gelek gelek bi xêr hatin. Dadê sozê bide min, êdî negirî, negirî. Ev e sîh sal e destekê min li ser qelemê û guhê min nalîna te ye, guhên min pir in ji giriya te Dadê. Ev ez ê bûye dixtor, xwîşka min jî parêzer e ya li mehkema Bexdayê ya celada radkêşî dadê. Tu bi Xwedê bila min hajgiriya te nebî da.